Pêşhat zêde ne hem li Rojavayê Kurdistanê hem li ser asta Sûriye û daxuyanî gelek in bi rastî lê çavê hemû Kurdekî li danûstandinên Kurdî Kurdî ye. Ka gelo Kurd dê bi yek şandê biçin Dîmeşq, dê kengî ev şand pêk were, çi çê dibe li pişt deriyan? Ez van mijaran li gel mêvanekî xwe gotûbêj dikim birêz Şelal Gedo, nûnerê ENKS'ê di nava Îtîlafa Opozisyona Sûriyê de ku li stûdyo mêvanê me ye. Kak Şelal tu gelekî bi xêr hatî êvar baş. Xêr spas memnûn êvar baştir. Her kes meraq dike di civîna dawî ya şanda serokatiya ENKS'ê li gel Serok Barzanî de çi çêbû, çi qewimî? Bi rastî Serok Barzanî tekez kir li ser yekdengî û yekrengiya Kurd û her Serok Barzanî destpêkê dijî tekez dike ku Kurd karibin li Rojavayê Kurdistanê gotina xwe têkin firaxekê û her nerînê wa derbarî mafê gelê Kurd yek bi, lê mixabin Kurd li Sûriyê ne wan ye. Yanî ene kesê ême wextê me ava kir li sala 2011 ji bo ku em gotina Kurda bikin yek, ji bo em îştexaliya Kurda têkin firaxekê de. Tevgera Kurdî di wê serdemê de deh 15 partî bûn, lê cara yekê bû gi me karîbû meclis çêkira û deng û rengê Kurda bikira yek. Dûr PYD hat holê û tiştin mezin çêbûn û ehzabin zêde çêkirin û bû du teyar di herêma Kurdistana Sûriyê de. Nerînê wa û ême derbarî mafê gelê Kurd anhaka ne yekî yanî nerînik wa hîsab tune. Li cîkî dibêjin federalî, li cîkî dibêjin îdara xoser, li cîkî tişkî din dibêjin, li cîkî dibê em mafê qewmî naxwazin ji Kurda re û ji xeyrî Kurda re em bi biratiya gela re ne. Bi rastî em jî hinekî wargêj bûne û ê derdorê wa jî hinkî wargêj bûne ji bo van ewa. Anhaka ge em peymanek siyasî gi berê me bi hevdûr îmze kirine ser mafê gelê Kurd gi ew pabendî wan peymana bibin, tu problem û tu kêşe di nav me de tune. Ême weko ene kesê ne şertê me hene û ne mercê me hene ji bo yekdengiya Kurda û ji bo rengîngiya Kurda û ji bo ku Kurd bi yek şandê herin Şamê. Tiştekî din jî heye divê meriv bîne bîr û bala xelkê û bîr û bala xwe jî yanî bi şandekê mesela Kurdî safî nabe. Bi şandekê û di dua û sisiya û deha mesela me ne çêkirina şandekê. Şandekê em çêkin ew şand wê here paytextê Şamê du roj sê roj çar û vegere. Ê û şanda bi dû di yanî Herêma Kurdistana Iraqê anhaka ev zêdî 20 sala bûye wek şibih dewletekê lê şandekê wa diri Bexdad û sê vedigerin çar şand dirin û pênc vedigerin ji bo mafê gelê Kurd. Li Başûrê Kurdistanê em jî Kurd divê ku em bi hevdû re tewafuqek siyasî, peymanek siyasî di nav me çêbibe û em pabendî wê bin, pê multezim bin û her divê sîqe jî di nav me hebe. Yani... Baş e Kak Şelal, yani gelek kesan pêşbîniya wê yekê dikirin yan jî hêviyek li cem wan hebûye ku piştî seredana vê şanda serokatiya ENKS'ê ji bo Hewlêrê û civînên wê dema ku vegere Qamişlo dê ew PNK bi hev re rûnên, bi hev re bicivin. Ev yek rast e, dê kengî bicivin? Mişkile ne li ba ENKS'ê ebedin. ENKS'ê yanî berî ku bên cem Serok Berzanî û piştî ku hatin jî her hazir e ENKS'ê. Problem cem wa biraderê din e, li cem wa hevalanê din e. Ew ne hazir in. Yanî ew naxwazin bo re rûnên? Ew ne hazir in ku yekitiyê bikin. Ême wextê ku Amerîka û Fransya ji me xwest em wa rûnên hevalanê me desta serokatiya encûmenê çû layê berêz Mezlûm Ebdê û li gel kom bûn û li ser tiştna îtîfaq kirin ku carek di kombûna berdewam bikin û problemê gehene zû hel bikin. Ev civatê ku çê dibin jî ê hawbeş her bi ser perîştiya Amerîkayê ye. Amerîka bêtir ew di ban me dike û ban wa dike. Raî Amerîkî kînga ban me ke ehan û guftûgoyê li gel wa bikin, bêguman bê şert û merc em ê herin wa kombûna wa civata û nerînê me hedefa me her ew e ku Kurd gotina Kurdan firagekê keve. Hîna nûnerê Amerîka ev yek nexwestiye ku her du alî bi hev re rûnên? Carek din nexwestiye. Lê çi cara ku Amerîkiya xwestî ê me wekû enekesê me negotîna û ne maqûl e em ji Amerîkar bêjin na û em nerin ji bo yekitiya Kurda em nerin civata bi peyenekê re ya bi berêz Mezlûm re ya bi kesekî re nekin. Em hazir in ji civata re û em hazir in ji yekitiyê re û şert û şurûtê me jî wek me berî niha got tune. Ê wan ew gelekî propaganda dikin dijî enekesê dijî meclisê û dibêjin meclis nake û enekesê nake lê enekesê dike û di her wextekê de hazir e. Yanî şert û mercekî gi ENKS'ê de nî ka bera bên kerem bikin bêjin me bê şertê ENKS'ê. Ev biryareke yekgirtî ya ENKS'ê ye. Ev biryara ENKS'ê ji roja yekê de. Baş e. Kak Şelal te got di civîna li gel Mezlûm Ebdê de Ebdî de li ser çend tiştan rêkeftin hatiye kirin. Weke çi? Hat rêkeftin ku civat berdewam bibin. Ji bilî vê. A ji bilî vê civatê bê jî berdewam bin. Ne, mebesta min ji bilî rêkeftin ku civat berdewam bin li ser çi jî li hev kirin? Her li ser berdewambûna civata bû yek û li ser zûbûna hela kêşê ku hene. Tiştê aliq neqeba her du ciya de zû hel bikin. Zû karibin yanî rêjwar bibînin ku gotina her du ciya bibi yek. Problem wek me got yanî tevgera kurdî ji sala 57 heya çêbûyî nerînê wê her yek in û her bi yekîtiya tevgera hemû partiya re ye, hemû yekîtiya hemû hêza re ye û her wiha Encûmena Niştimanî ew yanî wî karî dike û ev hedefa wê û ev armancê wê ne. Lê problem wek min got ez carek di yanî dubare dikim li ba terefê din e ne li ba enekesê ye. Ew kînga hazir bin amade bin. Ku di qonaxa bê de êdî enekesê bê paşguh xistin. Ji ber Mezlûm Ebdî niha di daxuyaniyek xwe yê berî dawî berî ku ez bême stûdyo niha di nava nûçeyan de me pêşkêş kir. Dibêje wan civateke erênî hebûye li gel rêveberiya nû ya Sûriye û li ser çend tiştan jî li hev kirine. Civatê Berêz Mezlûm û ê Qesedê li gel Ehmed Şere û li gel îdara Sûriyeyê ne ne ji bo mafê gelê Kurd e. Bêtir ji bo meseleyê Qesedê ye, ji bo çekayê, ji bo sîlehayê, ji bo çawa Qesedê bibe beşek ji artêşa Sûriyeyê ayinde a musteqbel a ginha dest pê kirine, ave kirine, ji bo meseleyê neftê ye, ji bo meseleyê gazê ye, ji bo deverên din bajar û gundê Ereba di parêzgehê mezin wek Wereqa û Dêrê Zorê di bin deselata Qesedê de ye, ji bo van ewa ye. Ez dê belkî yanî xala dawî eger hebe mimkun ew mafê gelê Kurd be di civatê wa li gel Sultanî a Şamê de. Lê mesela enekesê ne ev e. Enekesê yanî hemê wê reîsî ê sereke yek mafê gelê Kurd e û enekesê di bahweriya min de paşguh nakeve. Yanî enekesê edrêseke mezin û gewre û wazih e ji bo miletê Kurd li Sûriya û ji bo qediya Kurd li Sûriya û ji bo edaleta qediya Kurdî li Sûriya. Yanî kî ji welatê cîhanê zilhêz wextê ku dibe behsa qediya Kurdî tên li deriyê enekesê dixin. Yanî Emerîkî her di tewasul didin bi enekesê re û her wiha Rûs û Yekitiya Ewropa û dewletên Ewropî û welatên Fransî jî her di peywendiyê de berdewam in. Fransî jî berdewam in bi enekesêr û bi partiyên enekesêr. Yanî têkiliyê me tev da Fransiyar hene û gelekî li pêş in ji bo mesela Kurd li Kurdistana Sûriyê. Baş e. Pirseke din jî ew e enekesê heta kengî di nava îtîlafê de dimîne? Enekesê ne ji berjewendiyê wê ye ku ji îtîlafê bikişe yanî û îtîlafê ti ziyan negihandiye enekesê û negihandiye qediya Kurd û Sûriye. Yanî weseqeyek gelekî li pêş di navbera me û îtîlafê de hatiye emzekirin û hemû hêzên niştimanî Sûrî ê Erebî û ê Tirkumanî û herwiha ê Mesîhî ê Krîstiyan di nava îtîlafê de iqrar kirine ku mesela Kurdî li Sûriya meseleyek wetenî ye û divê xelkê Sûriya ev pêkhatiye de Alî Kurda bikin gi mesela Kurdî qediya Kurdî hel bikin helek adil. Bo vê yekê ne ji berjewendiyê me Îtîlaf yanî weke weke hêzekê hatibû pêkanîn hêzeke siyasî ya opozisyonê niha desthilat jî hatiye guhertin. Ma îtîlaf bi xwe dimîne? Îtîlaf heye lê mîsaqa îtîlafê dibêje kînga cemîyeke umûmî çêbû mueqet ew cemî hikûmetekê çêke mumkin e îtîlaf xwe hel bike. Wextê ku hemû pêkhatiye îtîlafê dîtin xwe hel bike bêguman Enekesê jî wê bi wê nerînê re be. Lê heya îtîlaf hebe ne ji berjewendiyê enekesê yê gi ji devê îtîlafê be. Nerîna me wa ye. Dixwazim nerîna te ser daxuyaniyeke Elham Ehmed jî wergirim ku dibêje danûstandin têne kirin serbazên Fransî û Amerîkî li Bakurê Sûriyê bêne bicihkirin. Hûn ser vê yekê çi dibêjin? Di bahweriya min de ev tiştekî gelekî ne waqiî ye yanî hêzê Amerîka û hêzê Fransa bên ser sînor û bibin yanî wek quwatê fesil di neqeba her du ciya de. Di bahweriya min de Amerîkî jî û her Frensî jî û bi taybetî Amerîkî di serdema Trump de gideh rojêr maye wê bibe serok. Ne mumkin e ge bi her serbazên Amerîkî têke xeterê de û têke cê nîzaata de û têke cê hirûba de. Yanî bera hêzê xwe li cê ginha lê nibihêlin weke dibê mala Xwedê ava baş e. Bera hêzê xwe nekişînin lê ez bawer nakim ge hêzê xwe bibin bibin quwat fesil di neqeba cêşa Tirkî de û di neqeba hêzên Baş e hûn van êrişên li ser bendava Tişrînê çawa dibînin? Ême em dibînin bi şer mesele li Sûriya tiştek hel nabî yanî û em ne bi şer re ne lê li wê bendavê û li wan deverê erebî jî yanî ez belkî îş û karê qesedê tune ye yanî lê her wiha şer xizmeta kesekî nake û şer bêtir kêşeyê gonha hene wê teqîd bike li Sûriya û li hemû deverê Sûriya. Û pêman wayê jî diyar e jî ku deselatê Sûriya taze jî ne deselatdaranê Sûriya taze ne bi şer re negin, ne li vî aliyê Sûriya çêbû ne li aliyê dû Sûriya çêbibe. Di behoriya me de di rojê pêş de di demê pêş de wê hêminî li seranserê Sûriya çêbibe û Qesedê jî her wiha wekî hêzê dîtir ê çekdar wê bibin beşek ji artêşa Sûriyayê ayînde a Pêşmergeyên Rojî wê bibin beşek ji artêşa Sûriyayê. Pêşmergeyê Rojî ême wekû enekesê em ê hewl bidin gi bibin newatekî heqîqî ji bo artêşa Sûriya û karibin deverê xwe û kerameta xelkê xwe û xelkê deverê Kurdî hîmayet bikin. Gelekî spas bo te birêz Şelal Gedo. Nûnerê enekesê di nava Îtîlafa Opozisyona Sûriyê li vê derê li stûdyo tu mêvanê me bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî. Memnûn gelek spas bo jî.